Xêr bin ser çava. Êvara we hemiya xweşî û bi xêr hatin. Evro salek tê diperît bi ser karesata Şingarê. Bêşik, Şingar dê mînî te ve birîneka kûr di dilê her kesekê û her Kurdistaniyekê li her çar parçê di Kurdistanê. Evro salek tê perî bi ser dirindetirîn karesata van çend salêt rabirdî piştî Helebçe, piştî kîmyabaran ya Helebçe, piştî Enfalan ev karesata berî salekê li Şingar hatiye rûydan karesateke we birîneke ya bi cestê Herêma Kurdistanê ve. Di vê rojê de serê rêz û bejna xwe diçemînîn bo wan xebatkera, bo wan qehremana, bo wan kesên, bo wan şervana evêt ku himmet kirêy, hewl day we şev û roj kirêy we miqawemet kirêy. Lêre de em serê xwe diçemînîn bo xwîna wa şehîda. Serê xwe diçemînîn bo xwîna wa ezîza ewên di vê rêkê de xebat kir, serê xwe dana, şehîd bûn bo parastina axa me, bo parastina welatê me, bo hindê de miqawime û berxwedan ya berdewam bît li Çiyayê Şingar. Het cihê xwe de ye. Silav û rêzê taybetîş bo wan qehremana binêrîn, ew ê di wan rojê bi zehmet de, berî salekê, di bêhîviyê de, di bêumêdiyê de, di wextekê de ku hemî dergeh girtî bûn li ser wan, mane ve, miqawemet kir bo berxwedan kir bo parastina Çiyayê Şingar, bo parastina Cihên pîrozêt xwişk û birayêt me yêt Êzidî li Şingar û dewrûberê wê. Silavê taybetiyêt me bo wan. Her wiha cihê xwe de ye. Silav û rêzêt xwe yê taybetî binêrîn bo wan şervanêt Rojava ewêt ku harûkarî kirî bo qurtarkirin û rizgarkirina xelkê me. Hawwelatiyêt me yêt xwişk û birayêt me yêt Êzidî di wan rojêt sext de. Silavêt me bi wan şervana, bi wan pêşmerga, bi wan qehremana. Hêrişa DAIŞ bo ser Şingarê dirindetirîn new'ê hêrişa bû evê ku di van çend sala de hatiye kirin. Û eger em behsê wê hêrişê bikeyn, Temam mana kelîme em dikarîn bibêjîn cenosayd kirin bû derheq bi miletekê ku hatiye kirin. Cenosayd bû. Ew tiştê heta niha jî me zehmet didet mesela avedankirinê niye. Avedankirin înşeallah dihête kirin, Şingar dê avedan bît, dewrûberê Şingar dê avedan bît. Ew birîna kûr ya ku maye ve, mesela birina wan jin û kiçê me bûn yê ku di wê rojê de hatiye kirin. Bê şik hing agadar in. Hemî cihûdek me yê serif kirî ku em bikarîn hindek li wana bihînîne ve. Heta niha jî jimareyeka zor li wan me ya înaye ve û cihûdêt me di berdewam in. Lê bi rastî ez bi we bibêjim Ew birîn birîneka gelek ya kûr e û ya nexweşîş e. We dê mînî te ve ne tenhê tenê bo me, ez bawer dikem bo her kurdekê li her cihekê li Kurdistanê, li her parçeyeka Kurdistanê dê mînî te ve ya nexweş. Serkeftinêt Pêşmergêt me yêt qehreman li berokêt şeri de li her cihekê cihê dilxweşiyê ye. Bi çekekê sade, miqawemeyeka pîroz, berxwedaneka pîroz, Pêşmergê me di vê salê de kir, piştevaniya miletê me dige wan de bû, qehremanî kir, piştevanî kir, we berxwedan kir û Kurdistan parast. Dîsa bi navê vê meclisê bo her pêşmergeyekê li Kurdistanê em silav û rêzê xwe yê taybet bo tinêrîn û dibêjîne wa xizmeta we, berxwedana we bo parastina nasnama neteweyiya miletê me, bo parastina Kurdistanê, miletê Kurd li her cihekê pêzanîn û teqdîrê taybetî bo hene. Ez bawer dikem zehmeta jiyanê û penahendeyiyê zora li we dîtiye. We evê niha li zêdê xwe hatiye derkirin, we qesta Herêma Kurdistanê kirey û bi şiklekê îhtiram û bi şiklekê taybet rastî li Kurdistanê hatiye parastin dîsa cihê teqdîrê ye. Spasiya miletê xwe dikeyn ku dergehê dilê xwe vekir bo van awara, bo vana wextê lêqewmînê, roja lêqewmanê. Me dît li bajêrên Kurdistanê çawa harûkarî û xizmet hate komkirin bo van awara, li Sileymaniyê, li Hevlêrê, Bes min divêt ez têre de bi rastî, bi taybetî supasiyeka germ, supasiyeka bêpayan bo xelkê bajêrê Duhokê û devera Duhokê û Zaxo û bajêrên diyên devera parêzgeha Duhokê binêrim ku di wê rojê de ewan hîç texsîriyek nekir. Û ev rû bi vê munasibetê salek bi ser vê de tê perî dîsa careka dî. Cihê bîranêne vê ye. Cihê bîrînane vê ye ku tehemuleka yekcar zor kir zarokêt wan neçûne medresa, neçûne mekteba û ev medrese tejî bûn li van awara û û rawestan. Zarokêt wan mehrûm bûn li xwendinê, li dersxwendinê lê ewan têgeştin ev erkekê neteweyî ye piştevaniya va bête kirin û kir. Û cihê xwe daye dîsa em spasiya wan bikeyn. Bîra xwe bînîne ve çend zehmet bû we teqdîreka zor bo malbatên wan xwendevanan, we teqdîreka zor bo ew harûkariyêt ku li parêzgeha Duhokê û devera Duhokê û bajêrê Duhokê û bajêrê Zaxo û bajêrên dîhên Kurdistanê hatiye kirin, cihê teqdîrê ye û lazim e her sal ev tişte li bîra me bîtin we spasiya xwe dîsan ez bi navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê digeyîn me yek yek li malbat û endamêt parêzgeha Duhokê bi rastî û her wesa ew tiştê min berî salekê dîtî bi çavêt xwe li Duhokê cihê teqdîrê ye ev Laci'ê li Rojava ew ê di qesda Herêma Kurdistanê kirî ku barê jiyana wan gelek yê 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 zehmet e, lê di wê rojê de ewanîş harûkarî kom dikir bo xwişk û birayê xwe yê di Êzidî ew ê di lê qewmayê. Eveş cihê teqdîrê ye, cihê spasê ye û lêre ve ez bi navê we hemiya dîsan ez spasiya wan dikem ev ê di kempê kempa de. Bi tekîd jiyana awareyî û kempê de bûn ya bi zehmet e ya bi sanayî nîye. Ez bawer dikem hindek li we ev jiyaneya dîtî li ordugayê Tirkiye li salê heştêya 87a li Mûşê, Diyarbekir, cihê dî dizanin yanî çi. Bes hîviya me ew e rojek bêt û em bikarîn ev xelkê niha qesta Herêma Kurdistanê kirî înşeallah vegerêneve bo cihên xwe bi serbilindî û bi xweşî û bi tekîd avedaniyeka zêdetirîş înşeallah. Bi tekîd hing dizanin evro Herêma Kurdistanê me hidûdî milyonek û 700,000 aware û penahindeyê heye. 1,700,000. Sûriya û cihên diyên Kurdistanê. Mawey çend heyveka de hidûdî 29 li sedê nifûsa Kurdistanê zêde bû. Bêşik ev zêdebûne tesîr li kehrebayê kir, tesîr li xedemata kir, tesîr li telîmê kir, tesîr li emniyetê kir û her sekterê ku em hisab bo bikeyn. Tesîreka mezin lê kir. Bes xoragiriya miletê me we sebr û tehemula we dige hikûmetê, sebr û tehemula we dige me li bêmiaşiyê û di va zirûfê sext de bi rastî kelîmeyek nîye ez bikarim spasî we teqdîra xwe derbirim. Em dizanîn evro barê zirûfên Kurdistanê di zehmet in. Em dizanîn bêmiaşî heye. Em dizanîn meşakil hene. Lê ew çoknedana miletê me bo van hemû zextê ku têne kirin cihê teqdîrê ye. Bes ez ez hez dikim bawer bikin û piştrast bin Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî xizmetkarê vi miletey û vi welatey her tiştekê di şiyana wê de hebît bo derbasbûn li vê qeyranê ya kirî û dê berdewam bît û ez we piştrast dikem înşeallah em dikarîn bi piştevaniya we, bi piştevaniya miletê me li vê qeyranê û li vê aloziya niha Herêma Kurdistanê têkeftey em derbas bibîn. Kurdên me yên Êzidî cihê şanaziya me ne. Cihê şanaziya me ne ev miletey ne pênasa netewayetiya miletê Kurd vane yê parastê. Eger berê xwe bideyne telîmatêt wan yê dînî, berê xwe bideyne zimanê wan yê rewanê kurdî, em dibînîn ka dê ev miletey li nahiya keltûrî ve, nahiya ziman ve, nahiya her tiştekê dî ve çawa di terîxê de û di dîrokê de heta niha jî ka dê çawa evane ev nasnama neteweyî ya miletê xwe parastiye. Ev milete cihê serberziyê ye. Em zanîn Hindek acizî hene, hindek cara qesda derve dikin. Lê ez lêre dibêjime wan, çûna we bo derve yan li dervebûn û li xerîbiyê hink nikarin vê nasnama xwe ya neteweyî biparêzin. Nasnama we ya neteweyî li ser erdê we, li cihê we dihête parastin û lazim e çawa di dîrokê de we berxwedan kiriye bo parastina vê nasnama neteweyî, ev roj. Îroj sereray vê hemû zehmetiya we hey, hink lazim e hewl biden û vê nasnama neteweyiya xwe biparêzin, nasnama ayînî û ya dînî ya xwe biparêzin we bi tekîd hikûmeta Herêma Kurdistanê ji her tiştekê lazim bît bo vê meseleyê dêket. Evro Evro ez gelek keyfxweş im vê êvariyê ew delîve hebû beşdar bûm vê munasibetê. We zêdetirî ji bi rastî kak Dilşad ku yê beşdar e evro lêre Dilşad îhtîmal e bes cihê şanaziyê bît hink bêjin cihê şanaziyê bo Dihûkê bes Dilşad cihê şanaziyê ye bo hemû kurdekê li her cihekê. Rastî. Evro ew karê keltûrî yê hunerî evro hatiye pêşkeş kirin dest û pencêt kak Dilşad we her wiha Hevalê xoştivî Edîb Çelkî min 20 ewî jî hazir e li vê meclisê. Xêr bêt. Gelek xêr bêt ser çava. Her du berhemêt Sinfoniya Pêşmerge û Şingar ku ev her du ke berhemê hizir kirina hizir û bîrê divana ne, cihê teqdîrê ye. Ez dîsa bi navê we dibêjim hing cihê şanaziyê ne. Şanazî bo Duhok, şanaziyê bo Badînan lê şanazî bo her kurdekê li her cihekê. Hunermendên ev huner ev new'a hunermendên me wekî Kak Dilşad mistewayekê alemî ye hey. Ne bi tenê li Kurdistanê. Û bi rastî lazim e em qedrê hunermendê dixwe bizanîn, qedrê Roşenbîrê dixwe bizanîn, çunkî eve kêm heldikevin, bes wextê heldikevin eve milkê giştî ne, milkê her kesekê ne, li her cihekê, li her li her cihekê ku kurd lê bijîn eve milkê wan e, em teqdîra wa bikeyn. Dîsa ez bi xêratineka germ dikem we spasiya Rêveberiya Tora Medyaya Rûdaw Kak Ako. Ku bi rastî şexsê we û hevalêd ew ê digel we kar diken zehmeteka zor kêşa bo hindê ev berheme cihê xwe bigrît. Hemilayek bi xêr bên ser çava. Hîviya me ew e û ez hîvîdar im û ez geşbîn im înşeallah Şingar dê hête rizgarkirin, ev milete dê vegerête ve ser cihê xwe. Nasnama neteweyî û şanaziya neteweyî ya ku hemî cara cihê şanaziyê bûne ya Êzîdiya, Kurdên Êzidî dê hêt parastin we dê ya berdewam bît li xebatê û ev karwane dê berdewam bît heta serkeftina nîhaî û hink hemi bi xêr bin ser çava û êvara we baş.